ئاخ وڵاتۆ ئاخ وڵاتۆ ماکیما سەرتە نەچێرە ji mezinan û biçûkan ji teyrebaz û pepûkan tibû destan ji çîroka di nav destê pîr û zaroka ax welatû ax welatû makîma û tu ne dêra şîravata nebe xwarin û tu ne dotin nebûne pêwekî şêra lê xuyaye ji vê rewşê di vê hewşê ku ji dijmin re destarin heta buhar bûye havîn bi van çêra kîma ye ku tîr neavêtin pêsîra ax welatû her yekî hûrhûr dihêra bi qeraşê bû xwedî aş ku aş hiştî ji xelkê re hezar heyv bê li vê tewşê koçik dane bişikê re kî tu xwendî ji pirtûka te bir pendî dibû zanyar di vê rê de ne birindî li tednêre tibû lîstokek kî bûrî û çû lê dinêre hey welatû her yekî hûrhûr dihêra bi qeraşê bû xwedî aş ku aş hiştî ji xelkê re hezar heyv bê li vê tewşê koçik dane bişikê re hey welatû spas perîşan